Em ê çîrokê ji Xwedê wê bi xwe bizanibin. Yekser diçim cem çalakvan Mihemed Salih Xoşmaram. Ew ê behsa çîroka xwe bike. Gef bi çi rengî lê tê xwarin, ji ber çi gef lê tê kirin, kî alî gefê lê dixwe. Van pirsyaran arasteyê mêvanê xwe dikim birêz Mihemed hevdema te baş be. Eger tu me behsa çîroka xwe bike, çawa gef li te tê xwarin ji aliyê kê kerem bike. Silav û rêz di serî de ez êrîşa herî dawiyê ya Îranê ser Ehzabê Kurdistan yanî ser kempên aware yê sivîl bi tundî şermezar dikin. Dewleta Îranê ya xov bi êrîşê xwe yê dijminane hemberî gelê Kurd bi rastî êrîşî keramet û şerafeta gelê Kurd kir. Di serî de bi rastî ez wîne dibêjim gef ev e çend sal e li hemberî min hemberî malbata min di aliyên PKK û PJK tête kirin. Ez ez insanekî ka bi rastî ji wan qut bûme. Dest ji me ber naden. Ewropa de em hatine. Du zarokên min ber êrîşê hatine kuştin. Yanî êrîşekî wisa li dervî pîvanên exlaqê mirovatiyê, li dervî pîvanê insaniyetê, li êrîşî hemû keramet û şerafeta insaniyetê dike di şexsê me de. Yanî jinekî ducanî dema êrîşî Ser wî hate kirin, êdî tiştekî navê însaniyetê însan nikare pênase bike. Ji ber wî bi rastî herî taliyê ez dema Brukselê kempê de bûm êrîşekî hovane ser me hate kirin. Wekî rojnamevanê ew mafê min heye ku ez nivîsê xwe binivîsim di Twitterê de, ez tiştê xwe binivîsim, tiştê ku derheqê gelê gelê Kurd de binivîsim yan jî rexnekim tiştekî min hebe ez binivîsim. Gelê Kurd dikare Twittera min, Instagrama min, Facebookê min hemû tiştê min binêrît. Tiştekî şaş min derheqê Kurdbûyînê de, tiştekî şaş yanî mentiqekê wisa heye sankî tenê Kurd ev in, sankî tenê Kurdbûyîn di van de tête pênasekirin, sankî ew îrada gel Kurd pênase dikin lê di rastî de dixwazin koka Kurdan biqelînin. Di rastî de bi êrîşê xwe yanî însanên ku çetê çete û derdorê xwe yê ku rê dikene ser me de, Piştî êrîşê jî bi bi tilêzonê xwe, bi rêbazê dervî mirovatiyê, rêbazê dervî pîwanên insaniyetê û exlaqê mirovatî û hemû hiqûqê navnetewî bi tilêzonê xwe himayetê wan dikin û dixwazin serê tişta bigirin. Bi navê cuda cuda, bi navê hişta nizanim kejar, bi navê cuda cuda yanî tiştê wisa êdî Ewropa û êdî asta navnetewî de nayête xapandin. Êrîşê xwe bi rastî pêwîst e bidene sekinandin. Yanî ez bang dikim, êrîş ser çi esasî ye? Hûn dixwazin çi bikin? Hûn gefa li kê dixwin? Zarokê zarokê du mehî ma kuçe kolana de ji ber êrîşê ve du zarokê me hatine kuştin. Yanî bi rastî ez wira de dibêjim tiştek ji me bê, tiştek ji malbata me bê, serkirdayetî pkk taybet Cemîl Bayik berpirsyar e. Ez wîna baş dibêjim. Yanî wira de ez bi rêka televîzyona we wîna dibêjim. Çi jî destê wan tê bila ew nekin. Ê baş yanî sedema sereke sedema sereke ku gef li te tê xwarin ji aliyê PKK ve ku tu ji wan cuda bûye dixwazim bizanibim tu ji kengî te ji dev wan qeriyaye tu ji wan cuda bûye ji PKK. Belê ez ji 2016 ez ji 2016 ez ji wan cuda bûme û tiştêka êrîşî min dikin yani ez di Almanya de bûm nêzîkî sê çar sala ji ber van min ref vegirt jî ji ber van ji ber êrîşê wan muhamî hebû muhamiyê min xiyanet di min dosiyê min de kirin muhamiyê min girêdayî wan bû û yê dîtir yanî mentiqekî wan heye dibêjin tiştê ku em dibêjin pêwîst e û tu wek me bî û Nabe tu tu dervî dervî tiştê me tiştê me tu biaxivî, nabe ka tu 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 ji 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 dest te dest ji me berda heqê te yê jiyanê tune ye. Dema insanek dest ji wan berde tê te vê wateyê ka dibêjin yan pêwîst e tu kolê me bî, bêdeng bî hemberî kiryarê me, hemberî hemû tiştê me û û em ê em ê êrîşî ser te jî bikin, em bixwazin malbata te na destê me de. Yanî bi rastî em hemû dizanin. Gelê Kurd wî dizane. Însanê ka ji nava PKK'ê xwe bibe, êrîşî wî dikin, êrîşî hemû nirxên wî yê mirovatiyê dike. Heta tê de wî astê êrîşî jina ducanî jî hate kirin. Baş e birêz Mihemed yanî ev yekem car e ku gef li te tê xwarin ji aliyê PKK'ê ve yan beriya niha jî gef li te hatibûn kirin? Nexêr, ew e nêzîkî heft sal e êrîşî me tête kirin. Heft sal e êrîşên sîstematîk ser me tête kirin. Edî herî taliyê kêr gehişte hestî. Yanî wekî dibêjin edî hemû êrîş hatine kirin. Hemû rêbaz şixulandin. Terora terora şexsiyetî hate kirin. Terora edî edî gehişte astekî xwestin terora fîzîkî bimeşînin. Yanî ez wekî kesayetiyekî rojnamevan ez ê tiştê rastiyê xwe bêjime dewlet. Ez ne mecbûr im. Li gor li gor dilê wan yan jî li gor li gor ku ev dixwazin ez wan tişta di di keysa xwe de yan jî di di evê xwe de bikim yan di jiyana xwe de pêk bînim. Yanî ez însanekî çalakvan im, însanekî însanekî ku di asta çalakê siyasî de kar dikim, xebat dikim. Yanî mafê mafê komîtê PJAK'ê yê Belçîka nînin ku fotoyê înîsta fotoyê twîtterê min ji hindekî kempê de rêkin bêjinê herin lêxin, êrîşî ser bikin, êrîşî ser jinkayê bikin, êrîşî ser zarokê bikin. Yanî vira qanûn heye, zagon heye. Bi qanûnê em diaxivin, bi qanûn. Yanî Ewropa, Ewropa ne ormanên, ne ormanên ciyê cuda ne ka hûn insana bikujin û hay ji bin tehta de yan jî êrîşî kiramet û şerafeta Kurda bikin. Belê, zor spas ji bo mêvanê me çalakvan Mihemed Salih Xoşmeram. Tu mêvanê me bû, zor spas li ser zanyariyên te.